Unîteya bîst û çaran. Çar rêwiyên balafirê. Di balafirekê de çar rêwî hebûne. Yek ji wan ji aliyê zanista şer û leşkeriyê ve pispor bûye ku gihîştibû asta generaliyê. Yê din wezîrek û yê sêyemîn jî alim û zanayek bûye. Heçî yê çaran bû, xortekî kişt û çalak bûye. Van her çar mirovan di teyareke taybet de rêwîtî dikirin. Piştî ku bi qasekî hilfirîn, pîlotê balafirê got ku motor xitim ye. Piştî vê gotinê hemî ketin nav şaşî û aloziyê. Hemiyan hewl dan ku xwe bi paraşûtê ve biavêjin. Lêbelê pirsgirêkek hebû. Rêwî çar kes, bes paraşût sê lib bûn. Pêşî wezîrî paraşûtek hilda û wiha got: Ez karekî bala dikim. Ji bo welêt ez lazim im. Pişt re jî xwe bi paraşûtê ve avêt jêrê. Paşê general rahişt paraşûtekê û got: Ez karê şer û ewlehiyê pêk dînim. Heta ku generalek di nava miletekî de rabe, zehmet e. Divê ez bifiritim. Lewra hewcedariya gelê min bi min heye. Piştî ku generalî xwe ji balafirê avêt jêrê, mirovê alim û zana got: Heta niha min şîret li derdora xwe kiriye ku fedekar bibin. Min ji cemeta xwe re xêr û xêriyata fedekariyê tev vegotiye. Heke ku ez rabim û bereva jî gotinên xwe tevgerim, ma dibe? Piştî vê xeberdana xwe berê xwe da xortê mayî û gotê: Tu mirovekî ciwanî, heyfa te ye. Tu hêj di destpêka jiyanê dayî. Hema ha ji te re paraşût, tu xwe xelas bike xortê delal. Ya min jî Xwedê kerîm e. Xortê delal ji ber van hizr û hestên bala hestewer bû û spasî lê kir. Paşê jî gotê: Ne hewceyî hindê ye, hê du paraşût mane. Mirovê alim bi awayekî ecêb mayî: Çawa? Got. Xortî lê bersivan. Li şûna paraşûtê, generalî çenteyê minê piştan hilda ye û xwe avêt ye, ez binî.